Projek ji rojan narîna û serok li parkeyê rastîeftin. Narina roj baş. Roj baş. Narina binêre ez çi çê dikim? Ez jî dikarim çê bikim. He tikeçikî tu nikarî. Narîna hereketê çê dike û serok makmayê dimîne. Wow, tu çawa çêkir? Pir esan bû. Baş e. Asıl tu nikare vê hareketê çê bikî. Serok hewl dide hereketê çê bike, lê serok nikare hereketê çê bike. Narîna alîkariya serok dike wî erdê radike. Narina bibore min te biçûk dît. Keçik jê dikan her tiştî bikin.